Harûn Elkî hunermendê Kurdê Şirnexî yê Bakurê Kurdistanê ji zaroktiya xwe ve bi tarza rock stranên Kurdî dibêje. Di albûma xwe ya nû bi navê Rev de bal dikişîne ser êş û xemên kûr ên Kurdan. Hunermendê Kurd amaje dike muzîka rock beramberî dijwariya jiyanê reaksiyonek wijdaniye û li zimanê Kurdî jî xweş tê. Harûn Elkî hunermendê muzîka rock a Kurdî ku ji 12 saliya xwe vir de meyla xwe daye ser muzîka rock, bi albûma xwe ya dawî ya bi navê Rev li ser koçberî, xemgînî û havara Kurdan û rastiyên ji nav jiyanê disire. Bila tu behsa mirinê nebe. Ne tişt hene ku mirov gerek bireve û li derek dî înşa bike yani. Ev rev reva ji vê fetisînê ye yani. Di vê mezaxtina jiyanê ye. Albûma me ji deh strana pêk tê. Heşt stranên wê gotin û muzîkên min in. Stranek muzîk ya min e, gotin yê hevalê me Rojhilat Azad e. Stranek jî Koma Wetan e. Destmal qaxezan bifiroşim. Hunermendê Kurd di albûma xwe de bi stranên Reş Veba û Xengilok xemên kûrên jiyana Kurdan dide der. Hinde strana jî de Îsyan tê de heye û rev heye û em bêjin lêgerîn heye. Strana me ya Reş Weba de ew ewkekî cuda ye, ew xemgîniyekî gelek kûr e, xemgîniyek civakî ye bi em bi ewkê ve fermana 74 re girêdayî. Xalên tarî ne ku jiyana me em Rojhilata Navîn hem Kurdistanî bêjin jiyana me ya Kurdî de em bêjin. Mirov bikare hîtabî wijdana insana bike yanî. Elkî amaje dike muzîka rock û kurdî li hev xweş tên û beramberî şertên giran ên jiyanê, muzîka rock reaksiyoneke wijdanî ye. Hestewar û şad bûm di morikên. Ji hevalên me ji Rojhilat bigire heta Bakur bigire heta Silêmaniyê ev ku bi vê muzîkê re mijûl bi rastî jî xwedan fikir in. Quwetek heye. Ji bo me Kurda jî tiştekî erênî ye ji ber ku ev reaksiyonekî wijdanî ye. Wijdanî ye û li Kurda jî têt helbet. Bi zimanê Kurdî mesela heger em deynin ber hev Tirkî û Kurdî, Kurdî em karin bêjin du sê qet ji zêdetirê nêzî van forma van forman e ji ber ku zimanê Kurdî di warê fonetîk de gelek gelek nêzî vê ew. Elçî stranan ji bo pêşerojê wek hêviyekê binav dike û li gorî wî stranên pêşeroja mirovan tarî bike neqenciya herî mezin e ji bo civakek. Terzê me hêvî dide û ser piya dihêle însan e, mirov di nava tekoşînê de dihêle. Ev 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 xalekî gelek girîng e, gerek însan hinekî van vê fam bikin. Yanî muzîka rock ne ya keyf û seyran û filan bêvanê ye. Muzîka rock muzîka kûrbûnê ye ser jiyanê. Ji bo avakirina jiyanê kûrbûnê ye. Em Kurd in, rengê me tevnê me xuya ye. Em ji rengê xwe dijîn, em dixwazin kevirekê li rengê xwe zêde bikin. Erjenda. Kurdistan 24, Stenbol. Muzîka Kurdî di hunera Kurdî de her dem xwedî cihek taybet û sereke heye. Spas bo muzîsyenê Kurd ku vê hunera xweş pêşkeşî me kirine, spas bo hûn bîner û guhdarî.